Belê bînerên hêja bi taybetî piştî ku qutkirin ango kêmkirina ava ji Bakurê Kurdistanê ber bi Rojavayê Kurdistanê ve tê ji aliyê dewleta Tirkiyeyê ve pêk hat, li herêmê pirsgirêkên avê xwe didin der û bi vê yekê re jî êdî li gelek cihan ku çandinê pêk tên biryarên rêveberiya xweser jî têne binpêkirin ango em bijin ava qirêj ji bo zebzeyan tên bikaranîn û vê yekê jî metirsiyeke zêde bi xwe re dide avakirin. Ez zêde dirêj nekim nûçeganê me Mihemed Badinî û hevalê me yê kameravan Mehmûd Îsa li ser mijarê raporeke taybet amade kirine. Em lê temaşe bikin. Ev dîmenên zuhabûna Çemê Xabûrî ye yê ku ji aliyê Bakurê Kurdistanê li ser dirêjahiya 320 kîlometr derbasî nava axa Rojavayê Kurdistanê dibe. Cotkarên li ser rexê vî çemî jî ji ber zuhabûna çem, bexçeyên xwe yên zebzeyan ji ava kanalîsyonan a rêgaran yan ne paqij ya ku derbasî nava vî çemî dibe, zeviyên xwe av didin. Li gorî cotkar dibêjin, wan piştî qutkirina avê ji aliyê dagirkeriya Tirkiyê ve ji neçarî ew bexçeyên xwe Ji ava qirêj ya vî çemî av didin. Em neçar in ji çem av bidin, ji ber cudayê wî nîne. Ger ji me re bedelê bibînin em dev ji ava qirêj berdin. Divê ji me re bîran bikolin yan jî kerebe peyda bikin. Rêxistina Tenduristiyê ya Cîhanî dibêje ku ava kanalîsyonan ya ne paqij zêdetirî 15 nexweşiyên metirsîdar û kujer dihewîne. Her wiha tije madeyên zererdar e û bikaranîna wê ji bo avdana zebze û fêkiyan dibe ku bibe sedema xeteriyên cidî yên tenduristiyê. Mefrûd mesdera ava zîraî mesderek paqij be. Ema vaya ne bes karî tenê ye. Vaya meamilên, mewadin kîmyawî ne, mewadin sam in. Fe gişt tê îmtîsaskirin û nexweşînin teyî de ga zintarî mubaşer, telewûsa mubaşer bakteriyayî. Bes nexweşînin girantir çêdibin, menaî ne, evana netîca wek meselen telewûs bil meadên, mumkin e meselen kanser ew penceşêr. Evaya teb'en dîrasak dirêj ye lazim. Li gorî şopandin û çavkaniyên me hemû berhemên van bexçeyan ên li ser rexê van çeman hatine çandin û li ser ava qirêj tên avdan li nava bazarên herêmê tê firotin. Ev jî li cem pirraniya xelkê bûye cihê metirsiyê. Gelo wê kengî rê li ber vê karîsetê bê girtin? Em derdikevin tişkî wa em dibînin ji xwe em wî erdî diqulipînin û wek divê em xerameta jî li xwediyê wî erdî dixin. Hema tiştekî teqeyîdê nakin yanî car car em derdikevin em bîra dibînin, em xetasa dibînin, em xertûma dibînin. Em dibînin ino wek divê karin pê av bidin. Dema em ji wan dimeşin karin wê xertûmê bisekinîn. Xertûma ji ji ava gemarî tê, ji xabûr tê, ji jeqjeq tê karin pê av bidin.